Silav û rêz temaşevanên şar pirêz ez niha li nehya Kelekçî me li parêzgeha Duhok wekî diyara amadekarî hatiye kirin bo parêzgeha parêzgarê Duhok bi merema vekirina çend projeka nî min divêtin amaje bi wan proje bikem ku yekem proje vekirina vekirina balaxana û kogeha bo çandina li qeza Şêxan û vekirina yarîgeha werzişî heftiyarîzanî ya girtî li qeza Şêxan û vekirina baxça baxçê sawayan li sentera parêz li sentera qeza Şêxan û vekirina yarîgehaka heftiyarîzanî ya girtî li nehya Zêlkan. Ev çar proje ser budceya parêzga parêzgeha Mîsil dihêne vekirin û çar projeyên dî jî ser Budceya Hikûmeta Herêma Kurdistan dihête vekirin. Ev e birêz Elî Tete noke gehişte nehya kelekçeke hevkarê min dîmenê vê rasterast bo we veguhêzîtin. Ev e birêz Elî Teter noke li nehya kelekçî ye gehişte nehya kelekçî. Bi merema vekirina çend projeka nû, yek ji wan proje ku vekirina berê binyatê bo Komelgeha Kargêriya Nehya Kelekçî ku Kelekçî sala 2014 bûye nehye, çinîka berî binyat ê bi wan dihête danan. Belê hevkarê min heke ev dîmene bi şêweyekê rasterast bo we veguhêzit. Bro müzik ba, bro müzik ba. Belê temaşevanên şar pirêz ev e dîmenekê rasterast e li nehya Kelekçî parêzgar Duhok bo yekem car e ku serdemê destbikarbûnê bo serdana nehya Kelekçî diket ew jî bi merema vekirina projeka nû li nehya Kelekçî ew jî proje jî danana berê binyat binyatê bo komalgeha kargêriya nehya Kelekçî. Belê temaşevanên şarpirêz ev e dîmenên rasterast e ku parêzgarê Duhok. Bi merema vekirina binyatnana berê binyatnana bo komelgeha kargêriya nehya Kelekçî. Kelekçî sala 2014 bûye nehya. Niha danana berê binyat tê bo komelgeha nehya wî dihête ragihandin. Wekî diyar e ku ev binyatnane li ser bû ev proje li ser bûçeya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Bu hem yap am ev taybet nabin hava çi heye pek rabînin. Erê wala. Şike dar var. Seydavaz Seydavaz min pirsyar kirin. Ka bas yek dakika. Rican yani do xuyaniye û belkum buna korona ez bilezim. Erê wala hema hemî televizyon. Evro berê bunyatê proje bû avahiyê kargêriya nahiya Kelekçî hate danan. İnşallah maweyekê nêzîk komeka diya proja bû nahiya Kelekçî muwafeqeta ser hatiye wergirtin. Şiwa wê mizgîniyet deyne gencet vê komalgehê ku yarîgeheka mezin inşallah ya nav va projê nî de hey. Rêkêt navxweyî û hindek rêkêt gunda. Yani ji bilî ev proje ev rû boyê milyarek û 800 milyon dînarê dî inşallah xizmeta Kelekçî dihête kirin. Mecmuê proje bes vê qonaxê inşallah hududê boyê 2 milyar û nêzîkî 700 milyon dînara inşallah proje dê bû nav komalgeha Kelekçî û dewrûberê wê dihêne terxankirin bû qonaxa duwê jî bi tekîd ev em zanîn ku nahiyeyeka mezin e ya pir cemiyet e. İnşallah dê hemî nahiyeyekê ve proje bû hêne berçav fergirtin û dê xizmeta we hête kirin. Doktor bes pirsyarek wek diyar cêgirê parêzgarê Mûsil jî gel te ye. Aya hewa planek heye bo rêkên binarê çiyayê Meqlîbê wek diyar e ku bara pitir ku xelkê vê nehiyê gundê wan li wêrê ne hatin û çûn ser wêrê ye û rêkê wî gelek xirab bûye. Aya planin da heye gel parêzgarê Mûsil hewa İnşallah maweyekê zorê nêzik. Maweyekê zor zor nêzik. İnşallah proje dêne cêbicî kirin. Qedexa hatinûçûnê bikim. Wekî dibînîn ku rêja korona rêjeka berçav e li Duhokê li çav parêzgehên dî şeş roj e serê Duhok rêjeke êzgar zor haletên korona hatine tomarkirin. Heke wisa berdewam bîtin qedexa hatinûçû sertaserî dihête ragihandin. Me piştî du saetê dî kombûna hey. Tu wê kombûnê de ev babete dihêne minaqişekirin û ev dîv datayê Wezareta Tenduristî û ew planet ku ew danin dê biryar ser hête dan. Yani heta wê kombûnê em neşên çi biryar bidin. Kelekçî ew ji vê nahiyê heta nuke parçeyên zeviyê nehatine dabeşkirin. We plan heye ku li vê nahiyê parçeyên zeviyê dabeş bikin ji ber ku. Di nava senterê nahiyê de ku kêşa here mezin zevî ne ku nûke serên wan bilind bîne. Tewzîkirina zeviya projeyeke yan jî bêjin planeka navendî ye bo ser astê înşallah hemî parêzgehê biryar dê ser hête dan nek tenê li nahiya Kelekçî li hindek nahiyê dî û hindek bajêr û bajêreke dî jî pêwîstiyeke zarûrî ya parçê zevî heye û înşallah biryar dê ser hête dan. Zor spas. Şêx kak Sîrwan bira. Ew teswîr ke. Araz ew teswîr ke.